Wek her roj derza ma ya kurmancî ya, kurmanciya a latînî bêjin. Em tiştê ê ku berî berî çê roja ma biriye her wek dubare dîsa jî em ê derza xwe kamil kin her wana xwe. Ji xwe her herfekê Ma kirhûn hevok û peyv û kîte, em ê herfên dî jî em ê temam kin ser wan herfan. Me hemiya divê em fêrî zimanê latînî bibin. Zimanê latînî zimanê dayikê ye. Her kesek her kesekê hebe pêdivî vî zimanî ye û ji xwe re bielime. Bi rastî berê berê gelek gelek neçûne medresê bes niha ji dewre ve dibên dikan ji xwe re biqedimîne ev ziman e medrese ye. Heçê ji xwe re zanî jî medrese jê re gelek e û heçê zanî latînî jî jê re gelek e. Bi rastî heçê nizanibê binivîsê bixwendê ema niho çû ba tixtorekî derekê. Ha gonê here navê filan el filan de ye hega nizanibê bixwendê binivîsê wê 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 bêje kî car ji min re bixwende ka ev çi ye. Ew ew hewceyek e. Bes hega wî zanî bixwendê û binivîsê hega çû kê erdê xwedê ney hewceyê însanek ye ka yê ji xwe re bixwendê û binivîsê. Bi rastî ev ê hinek zanin bixwendin jî bes e pêdiviya hî bixwendin. Carna deftera bixwendin ho gelek bêjin ka me xwendin heta ji me tê me xwendin deftere her çi deftere me dergê dîsa çi re me xwendin. Bêjin ne ku em dersa xwe ji bîr bikin çend çêpa em mezin bin bêjin dem dersa xwe ji bîr nekin defterek bê ser çi re bê em qenc pê herin cav defter ser çi re ser çi tarîxê re ye. Bi rastî em ciwan hebûn keşkê ciwan û dayik jî hebûn û zarok jî hebûn. Ew jî em jî xweş fêr bûn û zimanekî xweş bû. Bes ev ciwan û dayikê me yî dî Şingalê nizanibin. Derfetê û serdkevne destê wan de hin dewrî û sefe dibin. Werin serê xwe pêve serê xwe pêve bêşîn de bihelimne dersê ji xwe re ders ji bi şer re hemû tişt e. Welatê min Êzîdxan e, him deşt him zozan e, him çiya û darîstan e, wek bûka cîhan e. Welatê min pir şêrîn e, mêrg û çîmen û kanîn e, Xemla wê giya û zevîn e, bihuşteka pir rengîn e. Kê xwendê? Xezel bixwend, meqte'ê berî tune. Welatê min Êzîdxan e. Hem deşt hem zozan e. Hem çiya û daristan e. Wek wek bûka cîhanê. Loreke şoyê navê Êzîdxan. Loreke şoyê navê Şingal nivîsîye çî şo. Ev çê roj in em li zimanê latînî de ne. Em gelgê kêfxweş in wextê me biellimîne vî zimanî. Şingal hemî wa bûyî latînî em gelgê vêkê kêfxweş in. Zehmetiya em xelkê Şingal jî tê de wek dayîkiga êka temen jî em gelgê vêkê radîna. Ez yeka Şingal im. Dayik û bavê me pêşiya min girt got tu naçî medresê. Mija em gelgê vê medresê vî zimanê latînî em ê kêfxweş in û em destxweşiyê li mamostayê xwe kin. Mamostayê me gelgê îbên fire bû, qenc bû. Deh roja herfek da me gota me hega hûn nizanin ez ê deh cara ji we re bêjim. Hevokê xwe got hûn nizanin ez ê panzdeh roja ji we re bêjim wisa em jî destxweşiyê li mamostayê xwe kin. Wextê ev derza latînî dayî me wisa îbên fire. Em gelgê kêfxweş in bi vê perwerda em tê de. Ev çê roj in em li tê de. Bawer ke bere çi meşa hebêt, çi civîna hebêt, çi şixula hebêt em li ber re wê çin şixulê xwe jî kin û çi cara em vala bûn em tên vî zimanê latînî xwendin. Ev zimanê latînî gelgê qencer şingal re. Heçî perwerda ji me re vekirin, heçî dewra ji me re vekirin, gelgê ji me şingal re qenca. Çi zimanê latînî bê, çi sayiqî bê, çi ya silehê bê, Çi perwerda hebe ji me xelkê Şingal re gelgê qenc e û em gelgê kêfxweş in bi vê perwerda çêr rojî. Wela bi serê nizanî bixwend û binivîsî weke kora ye. Weke mirov ço kî bajarî kî derî mirovî kora. Wextê mirov elimî vê derza latînî li ser van televîzyona qenatê çira hemî derza latîniya û çi gundê hat mirov zanit ev kî gundê Rojava ye ev kî gundê Şingal e. Gelgê qenc e ev derza latînî ji me xelkê Şingal re xaseten û em destxweşiyê li mamostayê xwe kên. Wextê mamostayê me jî demê xwe dayima ev çêr roj in çi wextî em jê bixwazin rojgê negotiye ez nayim her ro her ron tên yan rojga karê miclisa hebit ne tê han em her ro têne vî şuxlê ê derzê. Ez jî banî dayikê Şingal hemniyê kim, dayikê Êzidiya hemniyê kim. Çi ew rabine ser xwe perwerda derzê bibin û çi bêjine zarê xwe herin perwerda derzê bibin. Ev perwerda derza latînî gelgê qenc e û dayik jî werî ji xwe re bike. Berî dest me neket em ho derzê ji xwe re bikin. Dayik û bavê me pêşiya me girt got neçine medresê û medrese kêr nayê. Wextê niho dest me ketî ew tên bêjin em ê derzê dine û em gelgê vêkê radîne û me vê dayik hemî bêjine ciwana û bêjine zarê xwe vê perwerdê ji xwe re bikin. Perwerda derzê beriya hemiyê ye. Wextê mirov ço de dergê derza xwe nizanî tişkî nizane. Çi bajarî û çi gundî wan mirov tişkî nizane heçê zanî derzê gelgê jê re qenca derza latînî ji xwe re hinê bielime gelgê qenca. Welatê min, welatê min Êzidxan e, hem deşt û hem zozan e, hem çiya û daristan e, wek bûka cîhan e. Welatê min pir şêrîn e, mêrg û çîmen û kanîn e. Xemla wê giya û zevîn e. Bihuşteke pir rengîn e. Me mamostayê saziya perwerda ziman in ya zimanê kurmancî taban. Me ji 2015 û heta roja îro me serê ziman şixulin dixebitin karê ku hebê wek behd. Ziman çima ma berê xwe da ziman ji ber em Ziman hatibû windakirin wek em wek milet wek xelkê Şingalê bi taybet ev çend sal in ji destpêka dîrokê û heta roja îro ma di zimanê xwe daymen hatiye qedexekirin di Şingal de nahêlin nedihêlan ku em zimanê xwe bixwendin binivîsin û heta roja îro jî xweyayeke Îro ma dewreke li Guhbal xelas kir. Nêzîngî çêl rojî min dihatin. Ji 40 salî hebûn û hetanî 15 salî li vê dewrê de hebûn. Nizba wan yanî hemû jî teqrîben ummî bûn, xwendîn, nivîsandin nizanîn. Teb'an sebebê vê yekê jî qedexekirina zimanê dayikê bû, ê zimanê ku pê dipeyivin bû. Ji ber wê ma ziman muhim dî ku em li ser ziman kar bikin, bişixulin di her her milî de çi milê qewaid de bê û çi milê aliyê xwendî û nivîsanê ya herî bêtir em girîngiyê pê dikin. Ev piştî ku ma em ma em fêr bûn taban me jî em amrê ma bû çend sala ma ma jî nizanî. Piştî derfetê ji me çêbûyî em jî çon em elimîn xwendînê nivîsanê ma behtê ser çêkirin dîroka wî ma nas kir ka ka herê berî dest bi vî zimanî kirî weka erebê şemo Li salê 1914 û 15 û yanî hingê ke ev ziman dayî dest pê kirin ew ji însanek êzidî bû xelkê Tirkiya bû ê Bakur ev ziman da pêşxistin û mixabin hatibû qedexekirin ma nizanî ku hin ne jî. Ema piştî ke ferseş ma çêbûn derfet çêbûn Ma ev ev ferse ji xwe re îstiqlal kir em û em wek saziya mamosta taybet beşê Peymangeha Şehîd Rêza navenda ma jî li Şingal e. Ma zêdetirî. Îsîh dewrî li Şingal de daye çi şervana asayîş ya başê ên xelkê madeniyê ke heyî sivîlên minteqeyê de heyî ke xwekirvan gropek 10 kes e û ji ser e ji ma xwestvan ma ma perwerde daye dema ke gotîna ma mihtaciya xwe dîtîn ma perwerde li her milî de daye li çi gund bê taybet saziyên ma ku dixwazin em dixwazin wan hema bielimîn yanî taybet xwendî û nivîsana a kurmancî ji xwe erebî zanin berê dema bira ya a kurmancî taybet dayik keçik û jin tiştên herê giring in ke bielimin bi zimanê xwe bixwendin binivîsin. Di encamê vê perwerdê de jî madî Ji perwerda me te van ji deh kesa dest pê dikir. Ji van her dehên hatî yanî bîdayeke me dest roja berî dest pê kirî xwe yek herf nizanîn. Piştî ke çê rojî niha û radben we bi xwe jî şopand we dî aliyê milê xwendînê de milê nivîsanê de xwe bi xwe karin xwendin karin nivîsin. Yani tiştê ke hedefa me ew bû ew jî me pêk anî û dîsa jî em qadir in binê kî kî gund bê çi sazî bê girêdayî me bê ne girêdayî me bê bixwazin em li qadir in ku dersa bidenê gor zanîn û taqeta xwe. Hêviya me ew e ku rojên bê de û wextê bê de yek nemîne ke nikaribe bixwende û binivîsê ke yek nikaribe çawa bi zimanê xwe bixwende û binivîsê ji xwe hedefa me ya reîsî ev e ke em çawa dinivîsin Em em çawa li peyivin, em kariban wî şiklî binivîsin. Em em peyva xwe binivîsin. Tiştên me ên tarîxî hene belkî min nikariban bi gelek zimana binivîsin. Qewl û beytên me, sebeqên me gelek em heta karin li ser fermanê re jî em bi zimanê xwe Em binivîsin yanî çawa em peyivin em wî şiklî binivîsin em em ê kariban ji ji zimanên dî tê de hakimtêr bin tê de em kariban em karin xweştir bînin ser ziman ji zimanên dî. Vêca hêviya me awa ku xwendîn nivîsandin ji mujtemekî weka me re bi rastî tiştekî gelekî muhim e. Tiştê herê muhim ji me re viro xwendîn û nivîsan e, şerê xwendînê ye, şerê ê nivîsanê ye. Em em wek xelkê Şingal em gelekê tal ve mana yanî alem mixabin gelekê pêşkefta em aliyê xwendîn û nivîsanê de. Niha ên me belkî vê taliyê hinek xwendîn nivîsan û ew çêbû ama vay emrê wan sîh sal û jêwser re. Nizba wan 50% umî ne, ne zan ne xwendin ne binivîsin. Vêca fersên weka vê ke mirov ji xwe re istiqlal bike bikaribe bixwendê binivîsê gelekê qenc e.